Merhaba jwara, hum xêr hatin kanala Pirtûk Hezim. Ez dixwazim dest bi rêze videoyekî nû bikim. Ev rêze video çi ye? Ev rêze video ez ê di derheqa pirtûkên ku min mehane xwendine an jî yê di meha me bi hev re xwendine ez dixwazim wan pirtûkan bidim nasîn û li ser wan biaxivim wan binirxînim û danasîna wan bikim ji bo we ji ber ku gelek peyam ji min re hatin ji Instagramê bi taybet ku dipirsin hin heval bi rastiyê ku dişopînin tevê me hê kîjan pirtûk xwendin xwendinê te zêdetir li ser çi bûn an jî li ser kîjan mijaran bûn edebiyat zanist an dîrok û gelek em bêjin beşê din helbest ej bi rastî bersivan wir didim lê ez fikirim me got gelo çima ez nikaribim rêze videoyekî çêbikim servana dibe ev rêze videoyê min mehane jî bibe an pirtûkên ku di meha min xwendiye ez ê wan di videoyekî de behsa wan bikim yani ne ku videoyekî wisa dirêj ne wê ji zêde eciz nakim video pir dirêj nebe lê ez ê behsa wan pirtûkan bikim yê ku ev videoya ewlîn ez ê di mehan bi hev re videoya amade bikim ji bo wan meha çile û meha sibatê ku îro jî roja dawiyê ye meha sibatê 28 mehê ye ez ê niha pirtûkên ku min meha çile meha 2022 yan meha ewlîn zanim meha çile ye û ya duyemîn jî meha sibatê ye pirtûkê min jî van e di nav van di mehan de çend pirtûk xwendin ez serî de hema wê bibêjim min 20 pirtûk qedanîne di van di mehan de bi rastî kê min ji bo min li gor bernama min programa min gerek min bîstî zêdetir bi xwendan lê mixabin hin karûbarê min jî hebûn hin aliyê din da ji ber wê çend pirtûkê min pêra negîşt xwendina wan ku di nav van mehan de xilas bibe wê ew bimînin ji mehê adarê avrê li re em ê wan bixwînin niha ez ê dixwazim wisa pirtûka carî nîşanî we bidim wisanê hûn zanin xwe min destpêka 2022 yan bi hinara dawiya dinyayê ya Bextiyar Elî kiribû ez ê ewlîn dîsan bi wî dest pê bikim xwe heme di rêzê dane min kîjan pirtûk ewlî dest pê kiriye û li dû wî re kîjan xwendiye ez ê di wê rêzê de biçim di wê sirê de biçim yani ew nakim wê sira xwe xirab nakim ewlîn hinara dawiya dinyayê ya Bextiyar Elî ji weşanên avêstayê çap bûye Bextiyar Elî nivîskarek me bilastî gelek girîng ye ku hema dikarim bêjim gelek xelat ji xwe wergirtine xelatên ku di cîhanê de ji bo edebiyatê hema em bêjin ew xelatanan hemî yani hemî wernegirtmê jî gelekî wan wergirtine ez dibêm tenê sirf xelatek me ji bo Bextiyar Elî û taybet ji bo edebiyata Kurdî û xelata Nobelê ye em hêvî dikin wê demek nêz da ew xelata jî ji bo edebiyata Kurdî were ew kes hûn ji min pirsin wê kê bibe ez dikarim navekî Bextiyar Elî bêjim belkî çend navê din jî em dikarim bêjim wan jî dûra em ê ew bikin lê Bextiyar Elî bi rastî di alê romanivîsiyê de gelekî serkeftî ye û ji başûrê Kurdistanê ji bajarê Silêmaniyê ye Bextiyar Elî û niha li Almanyayê dijî gelek berhemê wî hene wek êvara pervaneyê apê min Cemşîd Xan û navê wî piçekî dirêj e û roman gelek romanê wî din hene ji wan romanan bi rastî ya ku herî zêde min jî hez kiriye hinara dawiya dunyayê ye ev roman jî wek romanên wî yê din yani ne ku wek wan bi rastî li vir mijar û ew ku piçekî cuda ye ez zêde li ser nasekirim yani zêde nakevim navberê xwe ji ber ku bîst pirtûk di berdestê min ne pêkanê ku ez di videoyekî wê gelekî dirêj be video ez naxwazim biraz zêde dirêj be loma ez ê bi Kurd tenê behs bikim û derbas bibim ev roman di romanê de behsa şerê birakujiyê dike behsa wê sosyolojiya psikolojiya ku piştî şer em bêjin Kurd di başûr taybet ew destkeftinê ku bi dest xistin piştî wê re ew siyaseta ku qirêj bi nav netewa Kurd de behsa wê qirêjiyê dike û rexneyên xwe dike û li vir bi rastî diçe wê derûniya civakê û şexsan bi çi awayî di nav gel de em bêjin ev şer qewmiye û ne tenê aliyê şer û kuştin û serkeftin ne bi her awayî bi rastî Bextiyar Elî bi gelekî serkeftî li ser vanan sikiniye em dikarin bêjin û bo vê carê ev qas bes ez bêjim piştî wî min romana Kovan Baqî Orok xwend ev jî ji weşanê lîsê hatiye çapkirin romana ez dibê ez tiştekî îtiraf bikim rastî min ji romanê
pir zêde tişfêm nekir. Romanekî ji ber ku cüreyekî cuda hat ji bo min yani de edebiyatê de ez yani nizanim yani ez niha nikarim belkî bi roman nivîsekî yan bi pirtûkekî dira girêdayî bikim bêjim belkî wê bişibe wê lê bi rastî bêjim kovan bakî bir cüreyekî bi awayekî cuda nivîsandiye têgihiştina ji bo min bi rastî zehmet bû nizam ji bo we çe û yê ku xwendine bi reşkerema xwe ew dibin vîdyoyê de binivîsînin ez dixwanim anka vê gavê ev qas bêjim lê ez ê ser wan dîsa nirxandin û danasînê berfireh vîdyoyan amade dikim piştî wî rêwiyên mirinê nivîskar zinarkara ji weşanên ronakê hatiye çapkirin ev hevalê zinar jî bi rastî gelekî hêje ku ji ber him nivîskarekê ciwan e ji wanê ye û ev pirtûka xwe yekemîn nivîsandiye roman rêwiyê mirinê divir da jî mijara wî li ser di keçên Kurd henin ku di ciwantiya xwe de rastî hin tundiyên ku ji aliyê civakê ji aliyê malbata xwe têne behsa çîroka wan dike û di vê çîrokê de xwe kuştin jî heye mixabin ji ber wê em bêjin wan sedemên ku civakê taybet ser jinan ne ku yê civaka Kurd û bi taybet yê dewleta em bêjin dagirkera li Kurdistanê ew şerê ku ser milletê Kurd hatîne ji ber wan gelek sedemên dina di vê çîrokê de mixabin da wê çîrokê wisa bi xwe kuştinê xilas dibe ev jî romanekê bi wî awayî zinarkara jî min got nivîskarek me ciwan e hêja meriv piştgiriya nivîskarê ciwan bike û bixwîne em piş wî jî ez çûm edebiyata Almanan bi rastî ji Ranier Maria Rilke pir hez dikim û bi wergera xwe Abdullah İncekan ji şaîrekî ciwan re name ji weşanê Nûbiharê hatiye çapkirin şu ev berhema Ranier Maria Rilke gelekî navdar ji ber ku di navbera wî û nivîskarekî ciwan da li ser helbestê li ser nivîsandinê û em bêjin mijar û bi rastî gelekî bi kurayî Rainer Maria Rilke behsa wan dike û wergera mamoste Abdullah jî bi rastî gelekî xweşik werger bûye ez karim bêjim têgihîştina wî ew hevokên wî hevokisazî em zêde nekevir ew piçekî gramerî lê bi rastî gelekî serkeftî bûye dikarim bibêjim piş wî re jî min berê xwe da helbestan min got ma ez ê helbestekî jî bixwînim pirtûka helbestan stêrka evînê ya kevok mizgin ev jî dîsa ji weşayê Nûbiharê hatiye çapkirin ev jî 2021 da çapî ji xwe ev jî helbestin kevok mizgin ji bo şwe hema di nav de ji xwe ye min di vîdyoya din de ji xwe behsa vanê kiribû ji bo çardê Sibatê hin ew pêşniyazê min da hûn dikarin li wir temaşe bikin û bi rastî romanek gelek girîng di dunyayê de dibêjim ev roman be klasîk ku hema herkesî navê wî bêstiye 1984 ji weşanên lîsê hatiye çapkirin bi wergera ji îngilîzî Salih Agir Qoserî ev werger kiriye bi rastî gelek wergerên mamoste Salih heye û wekî din çewliga heywanan dîsa ya George Orwell wergerî Kurdî kiriye nivîskarê pirtûkê George Orwell bi borim me navê wî negot ji xwe ev roman tena serê xwe dîsa hêjayî vîdyoyekî ku meriv piçekî berfireh li ser wê bisekine ku di wir de roman em bêjin behsa wan mijarê gelek girîng dike ku ew civak di civakê de ew partî em bêjin tiştên teknolojîk û bi ser civakê re bi awayekî civakê dike bin dest xwe ew rêvebir rêxistin serok nizam çi gelek tiştên wisa hene rastî ev roman ji bo wî gelekî ew ke ku hêjayê xwe ne ez li ser wergera wî ya Kurdî mabûm yani 2015 da werger bî lê mixabin piçekî derek hat derdestê min ez werim pirtûkekî çîrokan ya Mehmet Kenî Miryan gunehê guran ji weşanê Nûbiharê hatiye çapkirin bi rastî ev çîrokên serkeftî ne çîrokên xweşik in ji Mehmet mamostê jî ji aliyê Serhedê xwe ji Bazdê ye ev jî çîrokê wî bûn Kenî Miryan gunehê guran biborin em werin niha li vir min serî da got me 20 pirtûk xwandin lê me 22 pirtûk xwandin vê mihê lê min di pirtûkê ku xwandin min diyarî hevalekî kir sê pirtûk biborin diyarî wî kirin lê dîsa ji wan yek di ber destê me heye ku manîfestoya komûnîst bi wergera Samî Tan ji weşanên Yordam kitabê hatiye çapkirin li vir jî yani min xwest ez
dibe yani hevce komünizm yani ideoloji ku hum pe bawer dun çi dibe bla be mühim ne dibe wan zamanı xwe em fêm bikin tê bigihîjin mana wan çi dibêjin û ji bo me çi ew kawî heye dibe em wisa bizanbin ya dinê jî Marksizm û pirsgirêkên zimanzaniyê ya Lenin ya Stalin bû adinê jî dîsan ya Lenin dewlet ew pirtûkawî min xwandû û dûra min berê xwe da dîrokê lê dîroka kevnar ne ku dîroka em bêjin ya 7 sal 200 sal 500 sal berê min berê xwe da dîroka kevnar bi rastî ji bo me herî girîng ew e ku dîroka kevnar em baş bizanin bixwînin ev pirtûk ji bo dîroka kevnar pêçekî agahiyê me çêbibin divî alî da em jî hin agahiyan bizanin ku ser dîroka xwe Medan, Akadan, Asuran, Babilan û Hurrî Gûtî vanan û gelekê din binasin Ako Mihemed Mirzayedî dîroka Kurdana kevnar Muhsin Özdemir ji Zaravayê Soranî em ji bo kurmanciya kiriye ji weşanên Stad hatiye çapkirin ji bo dîrokê pirtûkekî girîng e û ez werim pirtûkekî din bi rastî ev jî ji El-Qaîde heta Daişê ev rêbera rêxistinên îslamîst ên tundrev belavbûna wan li Kurdistan herêm û dunyayê ji aliyê Serbest Ferhan Sindî şwa ez beşdarî bernamaya Mamoste Ferhan Sindî jî bûm li wexta İsmaîl Beşikçi bi rastî piştî xwendina pirtûkê ez çûm bernameyê jî ez gelekî kêfxweş bûm ji ber vanê him me pirsê xwe jî mamostera kirin mamoste bi awayekî din behsa pirtûkê û van rêxistinên tund taybet El-Qaîde, IŞİD, Daeş bi rastî ev me yani elaka wan me ra pir mezne ji ber ku yani dagirkeriya wan em bêjin zulma wan kuştin û bombeyê wan hemî li ser axa me bûn ji bo wê dibe em vanan baş bizanibin nas bikin û çavkaniyê wan binêrin ji weşanên avêstayê hatiye çapkirin wek dêjim ev pirtûk ji bo me ansiklopediya hewciya di pirtûkxaneyê me de hebin û dûra ez çûm stranên ku Celalet Alî Bedirxan ji Hawarê ji avêstayê çapiye ev jî Celalet Alî Bedirxan ew stranên ku di Hawarê de bûne wek berhev kirine pirtûk bi rastî gelekî xweşik e hêja me di Hawarê de ji xwandû lê min xwest ez vir de jî dîsa bixwînim û dûra vegeriyam di romanên Nevaf Mîro mamoste Nevaf nihala Almanyayê dijî ji wêran şera Rihayê ye du kes yek mirov sêwiyên bi dayîk û bav her du roman bi rastî gelek girîngin mijara sêwiyên bi dayîk û bav behsa jenosîda ku ser Dêrsimê da bû di sala 1937 di wê de jenosîda bi sedan bi hezaran zarokên Kurd girtin ew zarokanan birin dan em bêjin dewleta dagirker li subayên xwe li esker û serleşker û malbatê Tirkan belav kirin ku vanan asîmîle bikin bira Kurdbûna xwe ji bîr bikin û bibin dijminê Kurdan di vê pirtûkê de behsa wê dike bi rastî mijar gelekî girîng ev jenosîda Dêrsimê ji bo ku bijekî em tê bigihîjin wê mana wê ji bo ev roman eva de jî dîsa heman ez bêjim çîroka vanê jî ne dûrî bibe di vir de jî dîsa behsa malbatekî mixabin Kurd e ku lê her çiqas Kurdî jî dizanin em bêjin têkiliyê wan û malbat û Kurd û gundê wan jî heye lê dîsa ev jî çûne Awrûpayê lê wek asîmîle dîsa asîmîle bûne û ser Tirkbûnê çûne lê zarokê ku hey di vir de bi awayekî cuda ev çîrok tê berçavan zêde ew nekim werin dîsa pirtûkekî çîroka têbîniyek ya İnan Eroğlu ji weşanên avêstayê hatiye çapkirin ev çîrokên İnan Eroğlu çîrokên ne dirêjin çîrokê dikarin bêjin Kurd û çîrokên bi rastî wek çîrokên nûjelin û kêfa min van çîrokan jî hat bi rastî ez ê pirtûka ya duyemîna çap bûye serpêhatiyên İnan Eroğlu ez ê wê jî bixwînim ji ber ku min jî hez kir ez werim dûra min di pirtûkê dîsan helbestan Nezahat Dağtekin evekî bigiregirî weşanên bengê çapiye ev jî çîrokê biborin helbestên mamosta Nezahat Dağtekin helbestên xwe şik bûn yani bi rastî ji bo ku pişekî min xwest ez helbesta jî bixwînim û dûra dîsa ya Arama Oktay Altun ji weşanên nameyê hatiye çapkirin helbestên Aram Oktay Altun jî li ser Kurd wariyê Kurd bûnê li ser xwendinê li ser tiştên bi vî awayî kirin behsa wan dikir û ez hatim pirtûka din ku li ser ger û geştî bi rastî ez demekî dirêj benda vê pirtûkê bûm û ji bo pirtûkê bûm ji bo vanê ji ez ê vîdyoyekî
amade bikim ji xwe Gürcistan warê guran ya birayê Burhan Korkmaz weşanê Sîtavê hatiye çapkirin ev ji xwe de 15 roja çapiye û belav biye hema çapû ji xwe min got keko tê siparişa ewilîn ya min e bide û ji min re ew kir ev jî heye em ser disekinin ji xwe dawiyê masê pirtûkên me bawerim video gelekî dirêj bû belkî hûn jî aciz bûn lê masê pirtûk ez ê behsa wan jî bikim êdî zêde dirêj nekim pirtûka gula almas tê xeleka xeyalên bêezman ji weşanên nayê hatiye çapkirin ev jî roman bi rastî gelekî xweşik bû yanî kêfa min pê rahat ji ber ku di roman da zeman û em dikarin bêjin dema romanê mijara romanê serlehengî bi rastî gelekî cuda bû awayê wî û em bêjin xwendina romanê gelekî kêfa min pê rahat û ji xwe tevlî bername mamoste Gul Almas tê jî bû û dûra helbestên arjen arî rehma xwedê li arjen arî be ji xwe arjen arî bi rastî di alî helbestî de gelekî serkeftiye heftê û du nefî helbesta heftê û du nefî bi taybet gelekî ew bû hem ez wisa ji we re rêzekî jê bixwînim biborim heftê û du nefî heftê û du nefî û heft sed talan me dît bi ser me da hatin bi şûr û êrîş û bi Qur'an arjen arî bi rastî gelekî duê alî din serkeftî ye û pirtûka min dawiyê ya meha sibatê jî ji kawan nemir mora gerdûnê bayê labûtê ji weşanên lîsê hatiye çapkirin ev jî helbestên haîkû ji xwe min li ser Twitterê Instagramê jî got haîkû ew helbestên ku helbestek curê helbestên Japonî ye û di dunyayê de bi rastî gelek navdar e di edebiyata Kurdî de jî hin kesenin vî cureyê helbestê dinivîsin haîkûyan wek kawan nemir ji xwe ev pirtûka kawan nemir e Berkem Bere heye Ulku Bingöl heye û Sıtkı Korican heye û em bêjin gelek navê din jî belkî hebin û bi temamî min divê mehê de min got min 23 pirtûk xwendin serî de min got 20 ev dehewê din dûra hatine şême gelo we di van di meha de çend pirtûk xwendin ji kerema xwe dibin videoyê de binivîsînin û ji bîr nekin bibin abone beacibînin û şîroveyê xwe bikin heta videoyekî din xwe baş binêrin zor spas ji poş temaşekirina we dem baş